Ez Enwer Mislîm im. Sal 1976 li Kobanî hatim dinê. Em çar xwişkên min çar in, çar keç û em du bira ne. Di malbatê me malbatekî welatparêz e. Bavê min bavê cotkar e. Naskirina wî ji partî re wek însanên me yî welatparêz. Yanî erkê ser milê wî bikeve alîkariya ke suxre yan jî karek pê werê kirin dikir. Di wê asê de bû. Yanî malbatekî girêdanê wî di gor berî 1980 berî derbasbûna tevgera azadî li Rojava wek welatparêzekî bi vê xebatê kir. Em di hundir wê malê de rabûn. Piştra zat em gihîştin me xwend, xwendinê me me li Kobanî xwendiye heta bekelorya. Bekelorya me stand em çûn derbasî cameyê unîversîtê bûn. Di 1993 94 me bekelorya xwe stand, sefê danza me stand. Em derbasî îcarê hiqûq bûn, me hiqûq stand. Di wê demê de jî birayê min çû eskerî, ez vegeriyam min li mal Du salan jî ez li mal mam. Ji bo bavê me tişkî rewşê wî ji bo cotkarî diçû bi mehan dima. Em mecbûr em li mal man. Salê 2000 zate me xwendinê xwe xelas kir. Di vê demê de, di demê xwendinê de hem di ast di sala mesela em bêjin 1991 em sefê nehan bûn. Di wê çaxê ciwan hebûn. Yanî me bi ciwan re da stand. Ciwanên tevgerê azadî bûn yanî gelek kes hebû navê yekî Şehîd Seyd Ehmed bû zat şehîd ket. Mihemed hebû vana şehîd ketin. Piştra zat em di fetreyê bekelorya li cameyê li Helebê têkilî me bi xwendevanên ê partîzan re hebûn. Erkê dikete ser milê me civînên ku dihatin çêkirin. Çalakî ku dihatin çêkirin gor wê astê. Tamê wê astê belkî niha cuda bû. Yanî tu li civînekê hazir bûyayî ew welatparêzî û partîzanî bû. Te alîkarî bida, te ji xercî xwe bida ew welatparêzî û partîzanî bû yanî. Di wê de tê balê min yanî ew xortên ku hebûn di vê çerçovê de kar dikirin. Zate piştî salê 2000 me unîversîtê xelas kir. Em derbasî na hiqûq bûn. Me hiqûq kar kir. Ji 2005 me rêxistina mafê mirovan çêkir. Dawiya 2005 mafê mirovan MAD hat çêkirin. Ew jî ji bo parastina xelkên ê ku dihatin girtin ê siyasî bû. Heta 2011 2011 zat ez jî hatim girtin. 11 yek 2011 heta çar Mehê çaran piştî ku em derketin 2011 em derbase Kobanî bûn. Lê di di naskirina me li Kobanî em xelkê Kobanî ne. Xelkê Kobanî ê resen in. Em sed 110 salan berê kalkê me ji Orfayê hatiye. Wê çaxê sînor tune bûn. Armanca hatinê şixul bû. Mabênê me û gundên Orfa yan jî bajarê Orfa çel kîlometre çûn hatin hebû. Yanî em zanin xelkê me piranî xwe merivê xwe wî halîne vî halîne na pismamê me merivê me ji li Orfayê û gundê ber Orfayê gundî pê re bên gundê Pîroz hema dikeve rojavayî Orfayê. Kalkê me hatin hatin vê derê şixulyan zat dayîn standin xelkê me yê herêmê hebû. Bi xelkên xalanê me gundê Şêheydaran hebûn. Bi hev re wek dibên qîz dane hev, bi hev re guhêrîn, wê çaxê edetê guhêrê hebûn. Û li vê derê rewşê wan baş bû, bîtir bi meseleyê bajêr de rabûn û şikan, meseleyê bazirganî, meselê bi gundan de nehatin girtin, meselê sinet bû, meselên em bêjin karî bajêr çi bû bi wê derê de rewşê wan baş bû. Bîtir jî li bajêr rûniştin. Bi me re dibên xelkê kuçikan. Kuçûk yanî biçûk e. Li vê derê tê naskirin. Em xelkê bajêr in. Em ne ê gundan in. Û li vê derê em man. Zate piştî na 1980 sînor jî hate girtin. Berî sînor werê girtin çûyîn hatin hebû yanî. Yanî him zewac, him dayîn standin. Mesela xalê min ji dotmamê xwe xwest ji wî alî bû. Hema piştî 1980 ew qutkirina hat çêkirin. A niha em li vê derê xelkê bajêr in, li vir tê naskirin. Piranî me welatparêz e, dostê Tevgera Azadiyê, dostê Partiya PYD. Çar pênc şehîdên me, pismamên me hene. Şehîd Lewend biçûk, Şehîd Lewend mezin. Evana du bira bûn. Şehîd Omar. Şehîd Mesûd yanî tê naskirin zat lawê Ehmedî Pîrê ye yanî 4-5 şehîd hene û di nav vê rêveberî de cî xwe digirin. Va tarîfê malbat e yanî piştî zat 2011 ku ez hatim Kobanî li vê derê em me cî xwe di Komîta Eleqatan ê tev demê. De berî wê jî salê 2007 ez çûm kongra PYD ya siyemîn em hazir bûn yanî. Û di hundir wê kongrê de zat hazirbûna me çêbû û damezrandina Kejeka Rojava hat çêkirin. Em di hundir Kejeka Rojava wek koordînasyon yek ji panzdeh kesan me jî cî xwe tê de digirt heta 2009. Piştî 2009 zat em deh bû. Em îna karê me yî parêzerî, parastina girtiyên me yî siyasî hebû. Mamosta Osman rehmetî Şehîd Osman Dadelî bû. Gelek hevalên me Ku ê ku hatin girtin me parastina wan li pêş mehkema Emin Dewlê li Şamê me dikir. Belkî wê demê yanî sîstema Be'es nedihîşt ku parastin were çêkirin. Lê em diçûn, tevî wê jî em diçûn. Me zanibû encam pênc sal in, heft sal in, deh sal in ji bo girtiyan wê hebin. Lê hema li kêlekê girtiyê xwe ku em disekînin wek moralekî hebû. Zate piştî 2011 ku ez hatim girtin, ez jî derbasa Kobanî bûm. Min cî xwe di lijnê eleqatan, Komîta Eleqatan ê Tevdemê de girt. Wê çaxê têkilî hebûn. 2012 19 Tîrmehê em jî yek ji endamên hanê ku me jî rola xwe di şoreşa 19 Tîrmehê de girtibû. Me cî xwe tê de girt. Em û grûpek parêzer Mamosta Dara, Mamosta Farûk Hinko, Mamosta Ferîd vana jî cî xwe tê de girt. Di piştî 2012 19 Tîrmehê hicarê me xebatên tev demê xebatên ê mecalisan dikir. Hevdîtinên me bi partiyên siyasî re çêdibû, hinek peyman dihatin çêkirin, kar bikin. Pêwîstiya wê çaxê ku em rêveberiya kê jî ava bikin hebû yanî. Çi ku destpêkê ji Kobanî 19 Tîrmehê hat çêkirin, piştra Efrîn û Cezîrê jî hat çêkirin, pêwîstî ku rêveberiya ku werê çêkirin. Ew rêveberî jî wê çaxê sîstemê ku hat çêkirin, sîstemê kantona bû. Yanî sê kanton hatin çêkirin. Destpêkê li 21 me civîn li vê bînetê çêkir. Ev bînet ê parêzeran e. Me civîna yekê çêkir, civîna gel bû. Nêzikî sed kesî hat hazir bûn. Di 21 de ez hatim erkdarkirin ji bo rêveberiya xweser, meclis tenfîzî, seroketiya wê em hikûmetê teşkîl bikin, wek rêveberî teşkîl bikin. Me wê çaxê teşkîl kir ji 22 kesan. Ji bo parastinê, ji bo xizmetê, ji bo perwerdeyê, ji bo hewlekarî, ji bo aborî, ji bo edaletê, ji bo çand û huner, Hemû beşê civakê heye me 22 kes ava kirin. Di li vê derê zat celsa me yekê hat çêkirin. Navenda Partiya Kurdî Sûrî bû. Me li civîna xwe yekem çêkir. Di wê derê de îna me dest xebatê Rêveberiya Xweser kir. Me xabin yanî roja ku me Rêveberiya Xweser jî îlan kir di 27 mehê de êriş li ser Mimicê di alî rêxistina DAIŞ de jî hatin. Eynî eynî demê yanî eynî rojê jî barê me hîn giran bû û di wê demê de şer îna dest pê bû yanî. Yanî bi avakirina rêveberiya xweser jî zextek hat. Tabi wê çaxê ev fasîlê ku hebûn yan jî çekdarê ku hebûn çekdarên radîkal bûn. Ê Cebhetu Nesra bûn. Hinek nav li xwe kiribûn leşkerê azad. Piranî wan ne ne xelkê baş bûn yanî bîtir em dibêjin sewabiqê wan yanî bi dizî hebû însanên xerab bûn diçûne her deverê talanî çêdikirin. Yanî diketin kîjan daîrê talanî çêdikirin. Wan jî dixwast hêrişa Kobanî bikin. Di 2014 de di mehê heftan de sêzdan de jî ez vê jî bes vegerim bêjim 2013 de şerek hat çêkirin li halî xerbî. Berî ku em rêveberiya xweser damez elan bikin, di mehê heftan de şerek li hêlê xerbî çêbû, hêlê Dagirmên, Çel Axa, ew ê li li Zor Zor Mixarê, Cubnê, li wê rê şerekî giran çêbû, panzdeh rojan dirêj kir. Pê re em gihîştin wek peymanekî, ino em her kesek vegerin cî xwe. Di wê vegerandinê de me cî xwe girt. Em hinek partiyên siyasî wextê ku me hewaciz radikirin, Xuya dikir ku hinek fasîlên ku nav li xwe kirin Ceyş el Îslam, hinek li xwe dikirin meselen ê Cebhetul Nesra, hinek hebûn Daeş, digot em dewlê Îslamî ne. Yanî rengê wan da bêli bûn. Hinek ne bêli bûn ê xelkê Sûrî ne, piranî jî xelkê xerîb bûn. Di wê 2013 panzeriyan ew şer yek dest pê bû. Piştre damezrandin dest pê bû, dîsa şer dest pê bû. Mehê heftan de dest pê bû li hêlê Tilebyat. Car carna li hêlê em bêjin Sirrînê, car carna hêlê Eyne Îsê li wa hêlana. Yanî şer çêbû. Zatê derbasî em şerê Kobanî bûn. Di şerê Kobanî de 15 nehan carê ku şer ku dest pê dikir, carna hêlê xerbî dest pê dikir, hema bi hev re hêlê em bêjin rojava yan jî qulbe yan jî rojhilat bi hev re caran dest pê nekiribû. Hema piştî 15 îna şer gî bi hev re dest pê kir. Yani serem bi serî sînorê kantona Kobanî şer dest pê kir. Heba wê çaxê îmkaniyatê me jî yanî derfetê me jî zeîf bûn. Em bêjin bîtir xelkê me yanî parastina xwe dikir. Şehîdê me wê demê pir bûn. Em diçûn deverên ku cebhan disekiniyan ew rihê şerê şerê gelê şorişger. Ew rihê hanê ku ku em xwe biparêzin. Mesela carekê dîmenek lê pêş çavî min di tepê Kopirlik de li rojavayî rojhilatî Kobanî dikeve. Mesela nêzikî 200 300 însanê bi temen mezin, bi temen çûk. Mesela her kesî tu nêrî qilêşê xwe yan jî rûsiyê xwe li ber xwe daniye li benda ku dorê xwe were hebe. Mesela li Kobanî me didît tax tax dorê xwe dihatin li ereban siwar dibûn diçûn parastina Kobanî dikirin. Li kêlekê wê dayikên me meselen erkê dikete ser milê wan him parastinê derketin him jî meselen ji bo xwaringeh meselen her malbatê xwarin çêdikir. Her kesî dixwast biçe alîkarî bida. Yanî carê yeke di şerê Kobanî de ew şerê gelê şorişgerî te pê hest dikir. Yanî te digot ev ew e. Meselen ê ku xudan pere Berê xwe radikir diçû navendên hanê ku alîkarî digot ez hatime alîkarî bidim. Ew dayikê hanê ku dixwast digot binêrin 40 ji mil ser milê min dikeve ez hazir im. Metbaqê heye em tê de hazir in. Yanî ew xortên hanê ku kanibe sîlehê radikin digot sîleha me tune lê em dixwazin parastinê bikin. Ew erebê heyî seyare makîneyên ku heyî her kesî dikire xizmet. Ev a carê yek bû yanî di hundir Rojava de û ez texmîn dikim carê yek e ji Kobanî ev tişt çêbû. Giran bû, hêriş giran bû. Piştî ku me 2014 27 îlan kir, em hatin li vir li cî me yî yekem bû ku me cî xwe li vir çêkir. Nêzikî sê ode, şeş ode li jor hebûn, heşt ode jî li jêr bûn. Me ew 22 sazî xwe gil vê derê bi cih kirin. Civînê me yî ku çêbibin, hevdîtinê me yî ku hatî çêkirin. Gelek milet cîhanê ku kêf xweş bû dihat xêrli dikir. Yanî carê yek bû. Belkî tiştekî besît bû di halî him rûnişkandinê tawlatan û kursiyan lê hema ew rihê hanê ku em bêjin li ser meseleyê ku rêvebiriyakî ji me hatî çêkirin bi xwe bi xwe zarî vê mentiqê. Tiştê balkêş di vê de hemû civak tê de temsîl dibû. Yanî em bêjin Ereb tê de hebûn, em bêjin Ermen tê de hebû, em bên Turkmen tê de hebû, em bên xelkê mentiqê Kurdê ku li mentiqê jiyan dikin, nahiyê cografiyê di halî em bêjin xerbî de temsîlê xwe tê de hebû, herî halî qulbe de tê de hebû, halî şerqî de tê de hebû, hêlê teknokrat tê de hebû. Ew rêvebiriya yekem yanî bi rastî rêvebiriyekî ji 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 bi zanebûn him bi şêwrê vî miletî ha derket û pêş ezmûnekê re mezin derbas bû. Li vê derê zat destpêka ku şer dest pê bû em rêvebiriya xweser li vê derê û ê me welatparêz ê me ku di saziyan de cî xwe digirin em gil vê derê bûn. Eynî li vê derê şeva ku milet ji ji gunda dikişiya em li vê derê rûniştin. Ev bînet hîn tune bûn. Hacizî ew ê dixewiniya. Hacizî me yî em bêjin ê seyran dixewiniya. Hacizê vê derê bû. Bîtir şewq da diketin me pirsî me telefone Şehîd Ebû Feqîr kir. Me got rewş çi ye? Goşte rewş milet ji gundan derdikeve berve vir te ye. Li vê derê bîtir wextê me di vir derbas dibû. Têkilî me li vir bûn. Cî qurdînê li vir bûn. Cî ku em bi hev re tensîq bikin li vê derê bû. Cî ku milet me bibînê li vir bû. Rewşekî pir zehmet li vir de dest pê kir. Evaya destpêka ku me li derî han rêveberiya xweser ava kir, em piştre hatine vir, li vê derê gelek kar hat kirin. Zata hûn dibînin yanî rêxistina DAIŞ'î hewldan da ku li vê derê bîtir dest bi ser de. Gelek bûyer li vir çêbûn. Cî ku em dihatnêkê Di oda mezin, oda civînan de qapiya kat vekirin wek ji bo derbasbûn çûn hatin bû. Di pêşî de DAIŞ li va hêlan hebû yanî. Eynî destpêka ku însan dikeve cî rêvebiriya xwe ser. Li wê derê nêzîkî şeş heft cinazeyê DAIŞ'î li erdê hebûn, teyarê lê xist, koalîsyonê jî lê xistibû. Yanî ev cî rêvebiriya xweser ciyekî sembolîk e, ciyekî hem tê de berxwedan hat çêkirin, hem tê de rêvebiriya xweser hem karê xwe dikir, hem di vê derê de gelek qehremanî hat çêkirin. Dema hem 25 î şeşan 2015 ku komkujî hat çêkirin, mekteba me em li jor evaya kanibû hakimiyet ser wir bikira ji ber ku nêzîkî şeş çetan cî xwe tê de girtibûn. Hevalên me yê ku hanê parastinê li vê derê bîtir cî xwe girtibû, li wê derê resid dikir. Yanî ev cî ciyekî gelekî wateyê xwe heye, ciyekî gelekî maneyê xwe heye hem ji bo me wek endamên Rêveberiya Xweser ê damezrandinê him jî wek endamên ê ku parastin kiriye. Yani belkî hinek dîmen hene di hindir de yên çetê DAIŞ derbasî hindir jî bûn. Yani yek di dîwan derbas bûn. Lê hevalê li vê derê ê ku li vê odeyê cî xwe girtibûn, sîxastê ku li vê derê cî xwe girtibûn ew kesana jî tune kiribûn. Yani kes nehiştin derbas bibin. Heta dawî, heta dest rêzgarkirina Kobanî ev cî li dest YPK'ê û dest Rêveberiya Xweser de ma. Şer panzdeh nehan dest pê kir û li cî me yê Rêveberiya Xweser gelek top hatin wê derê. Me biryar stand ku em derbase nava bajêr bibin. Em çûn Şehîd Fîras navendekî me hebû. Li wê derê me me rêveberiya xwe li wê derê bi rêva dibir. Şer dîza giran bû. Yanî topê ku dihatin bajêr li eşwaî dihatin. Di hindir kolanê bajêr de diketin. Gelek sivîl hatin hedefkirin. Dûra piştra biryarekî din me stand em derbasî vê alî bûn. Yanî ev li vê derê Me li vê bînayetê de cî xwe girt. Cî rêvebirî bû, cî raketinê bû, cî hevdîtinê bû, cî tixtoran li vê derê hebû. Gelek hîcarê şande dihatin. Ev şande me di vê qapî re derbas dibûn. Li vê derê lijna me ê eleqat hebûn. Bavê ciwan Ferhan Hac Îs ew jî tê de bû. Niha serokê kantonê ew jî di lijnê de bû. Gelek hevalên me bavê Botan hebû, Mistefayê Êto hebû. Li vê derê me pêşwazî dikir. Di nehî Nehî dehan nehî dehan teqîniyak li çêbû erebake mezin hat hema li diwarê em bêjin garac teqîniyakî mezin çêbû li vê derê jî teqînî ku çêdibe erd bi xwe re dihejîne ji bo wê yanî li vê derê gelek dîmenên ku ku balê meran dikişîne her yek çîrokek e. Eynî wextê Şehîd Seydo ê asayîşê bû. Berî wê saet 11 nîvro li vê derê bû. Şehîd Seydo têkilî me bi hev re baş bû. Tekmîlê ku didan yanî ji bo ku rewş çi ye. Şehîd Seydo yek ji ji kesayetên mînakên temsîla fikir, temsîla xizmet, temsîla milet dikir. Piştî ku cem me çû, zate Şehîd Seydo dûra wek dibên şehîd ket û cinazê wî eynî ayîne vê derê. Ev nuqta him nexweşxane bû jî, yanî dixtorê me li vê derê bûn jî yanî. Li vê derê şandê ku dihatin, rojnamevanê ku dihatin hevdîtin li vê derê me bi wan re çêdikir. Miletê me yê Bakur ku dihatin, birêz Selahedîn Demirtaş, birêz Ehmed Turk, birêz Fîdan Yuksak, gelek Parlamenterên hanê ku li Bakur ê pêşgirî dikirin hat vê derê. Gelek Tirkên hanê ku pêşgiriyên aştî û pêşgiriyên miletê Rojava kir li vê derê me pêşwazî wan dikir. Li vê derê gelek zext çêbû. Dûra me biryar stand li vê derê me got em derbasî alî hindir bibin. Em di vê cadê heman şixulî sed mîtroyî em ketin nav malê milet. Yanî me li wê derê îcarê ji xwe re ew çêkir. Navendek li wê derê çêkir. Li der dorê me Kesên hanê ku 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 di rêvebirî de cî xwe digire yan jî kesên hanê ku parastinê digire hema serem ser li vî alî me cî xwe girtibû. Yek ji caran balê me ran dikişînê dîmenek saet sisî bi şev teselulekî DAIŞ çêbû hema nêzîkî em bêjin Qabaltî heye li vir û sê 400 mîtro deng li me kirin ku şiyar bin. Çi heye go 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 sîzme heye, teselul heye me me ew nekir, balê me nekişand yanî. Em rabûn, hevalê me li vê derê, li derê din. Piştî saet heft em li sekinî bûn, em sê heval sekinî bûn. Hevalê me yî eleqdar ê parastinê hat me got rewş çi bû, duh bi şev çima we deng li me kir? Yanî ew digot sîzme û teselul. Me got ew çi ye? Got DAIŞ gihîştî we ye. Me got baş e, yanî we tune kir. Em em ew rewşekî zehmet dabû yanî li wê derê yanî. Em kanin bêjin di va hêlan de yanî vir 200 mîtro DAIŞ xwe teqand li vê derê sîzme çêbû. Ev xet ev xet tê nêzikî sînor tê. Ev li vê derê hevalê çiyager hebû. û hevala Sorxûn hebû, her di fermandarê li wir bûn. Şehîd Destîna li hêlê wê de parastin dikir. Çetan dixwast di hêlê Sûqilharê re derbas bin werin derî bigirin. Yanî çalakiyên DAIŞ û teqandinên DAIŞ bîtir li vî halî bû. Yanî rojane belkî yek û dudu teqandin çêbûn. Emîna me jî qevdê me jî hebûn. Em jî li ser qevdan me jî digot gudar dikir. Digot şiyar bin, digot makînake bombebar te ye. Bîtir wana ew makîneyê hanê li Sûqilhalê de ku hebû gişkî mayîn kirin berî wê dan. Belkî hinek cî ku em bêjin hilweşiyane bîtir ew berxwedanê hevalê me çêbû nehîşt ku ku makîne derbas bin. Meselen şehîd şehîda Destîna grûpekî wê danzdeh heval tê de bûn. Di bînayeta em bêjin nêzîkî Şehîd Serhed ew jî nêzîkî vir e. Hin gelek astengî ji bo DAIŞ çêkirin ku derbasî vî alî bin. Wana makînak bi zirxlî ê makînake ê mayînkirî bi şev anîn bê ku vêxin kirine bin wê bînetê ew bîneta teqandin. Yanî hevalê me di wir de şehîd ketin, şehîda Destîna. Li vê derê hat parastin. Gelek hevalên me li vê derê parastinê qehremanî kirin. Hevalê gel hat li vê herêmê şehîd ket. Yanî ev mentîqa teqrîben em kê bêjin mentîqa herî şer tê de çêbiye, herî berxwedanî tê de çêbiye, herî şehîdê me tê de çêbiye ev herêm e. Niha ji bo wan yanî biryarê ku hat standin di Rêveberiya Xweser bi hemû beşê wê ku ev dibe ku tiştek ji bo sembolîk li vê derê bimîne ew jî muzak were çêkirin. Ev muzeyê ku hat çêkirin zate ji bo berxwedaniya ku Kobanî, temsîlê Kobanî. A niha ku em dadikevin muzê jî aşkere ye yanî ew muza Yanî her taxekê, her kolanekê, her cadakê, her hewşekê tê de navê şehîdan heye, navê bîranînekî hevalên me heye. Ereb tê de hebûn, Tirk tê de hebûn, Kurd tê de hebûn. Li vê derê meselen di şerê me ku em derbasî vî halî bûn, mesela grûpê Heleb hatin. Grûpê Heleb nêzikî 16 hevalan bûn, 16 xortên Kobanî û Efrîn û Cezîrê berê xwe dan vê derê. Berxwedaniyekî herî mezin kirin. Zate ew ê wan bêlî ye, bînayetê wan bêlî ye. Pê re dibên bînayetê Helebê, ê berxwedanê Helebê. Ewna gelek pêşketinên tektîkê eskerî zanibûn. Çawa li vê derê neqle bibin, çawa kanibin şer bikin, çawa kanibin meselen li pêş erebê hanê bombakirî bisekinin. Lê ji wan hevalan ez texmîn dikim piranî hevalan şehîd ketin. Li hadisake din di 29 yanzdan 29 yanzdan çetê DAIŞ derbasî wî alî bûn li wir sewame hebûn sewame ê Tirkan hebûn bi awakî dizî derbas bûn û li wê derê jî zat ketine va xaniyana Hevalên me teqandin li vê derê çêkirin. Li vî alî teqandinekî erebakî BMB tiji kiribûn, hema li ber vê bînayetê teqandin. Wan xwestin ku çi rêvebirî heye, çi hevalê parastinê heye di wê derê tê çêkirin. Piştî ku teqandin çêkirin, hêriş kirin di alî Tirkan de hêriş kirin. Hevalên me tersî ketina DAIŞ li Kobanî wexta ku mexfer em bêjin asayîş ku teqandin çêbûn, hevalên me pê re moral ketin û ket ew ew cebha. Li vê derê tersî wê çêbû. Yanî hevalên me ji vê derê derbas bûn. Derbasî alî Tirkî bûn û bi çetaran şer kirin. Yanî dîmenê wê jî hebûn. Gelek çete jî yanî di nav sewamian de cî xwe girtibûn. Heta saet yanzey şev tê balê min e Şehîd Îbrahîm Ayhan parlamenterekî gelekî ji bo Kobanî xebat kir. Gelekî ji bo Kobanî ked da. Yanî gotin işte walî dibêje bira derkevin. Me got derketina me DAIŞ ketiye ji alî we de şerî me dike. Yanî pêwîst e ku DAIŞ derketa. Yanî ê me em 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 parastina xwe dikin. Yanî got na DAIŞ tune. Zatê dîmenê ku derketin DAIŞ hebû li wî halî. Lê mexabin Tirkan wê çaxê piştgirî DAIŞ dikir. Hewldan dan ku li vê derê yanî di rî qapî re qapî di vî halî dest wan neket di rî qapî Tirkî re ku karibin Kobanî bixînin yanî. Lê ew jî bi ser neket. Saet yanzdeh şev hevalê me piştî ku ew çetê DAIŞ bi dawî kirin hîja derbasî vî alî bûn. Ew jî balê me ran dikişîne 29 heştan ew gelekî girîng e. Em ji vê derê piştî ku derketin rewşê rewşê me baş bû. Hêdî hêdî destkeftiyên ku em dest xwe xînin çi ye? Yanî ne ew pêşketinê em bêjin rojekê yan em em DAIŞkê derxin. Mal bi mal, hewş bi hewş em hevalê me pêş de diçûn, agahî ji me re dihatin, pêşketin çêbû. Kêlekê wê meselen em bêjin hêviyên gel yanî ew pêşgiriyên gel ku hatiye asta Kurdistanî meselen him tehaluf koalîsyon KTK him li kêlekê wê hêza Kurdistanî hatin vê derê. Yanî ev hêzê Kurdistanî û û gelêrî ku milet gî pêşgirî kir ev carê yek bû hêviyak çêkir, omdiyak çêkir. Ku hêzekî hevbeş çê bibe ji bo parastina vî miletî, kanibe vî miletî biparêze ji qîrkirinê. Yanî em dibînin, yanî tiştê ku li Şengalê çêbû panzdeh heştan bi nêzikî bi hezaran. Keç û xortê me hatin kuştin, hatin rivandin. Lê ji bo wê ev ev ku piştgirî ku ji bo Kurdistanî ji çi Bakurî Kurdistanê 24 saetan nêzîkî sê mehan li ser sînor nêzîkî vir mesela çember çêkiribûn wek dibên silsile zincîr çêkiribûn nehişt ku meseleyê DAIŞ derbas bê. Li kêlekê wî li Rojhilat gelek însan piştgirî û meş kirin. Li Başûr eynî wextê, li Ewropa eynî wextê. Ev ya gişkî hêviyak da ku em bi hev re yanî kanibin va berxwedanê ku li Kobanî çêdibe, destkeftî ku çêdibe em kanibin biparêzin û ew jî bû yanî ew ya di mehê danzdan gelek pêşketin çêbû, gelek hevalên me çûn li paş dijmin, paş DAIŞ çalakî çêdikirin. Ev a tiştekî balê me ran dikişîne. Tê balê min yanî şanzdey danzdan yanî weke agahiyekî digo em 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 belkî îlan bikin ku Miştenûr rêzgar bûye. Lê wê çaxê belkî derfet ez dibêm derfetê eskerî çê nebû paş da kişiyan. Lê hema di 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 mehê em bêjin nehî dehan Şûn ve heta 26 yekan gelek berxwedanîn ku hatî çêkirin netîce ew jî encamên ku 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 fedekarî hebû. Milet li halekî piştgirî wê dikir. Yanî miletê me em li alî dijî bêjin miletê me gelek yanî qehremanî jî kir, teqsîr nekir. Nêzîkî 2000 şehîd qurbanî da. Nêzîkî 5000 mal li Kobanî hat rûxandin. Li ser sînor milet ne derbasa bakar nebû. Bi hezaran li ser sînor li vê hêlê Til Şeîrê û li vê hêlê ma. Tevî ku DAIŞ ewana dorpêç kiribûn lê wan aliyekî wan bakur bû û yê ku derbasa bakur bûn çûne Sirûcê, çûne Etmanekê, çûne Elîgor, çûne Orfa, dûra Kobanî neketin. Eva jî bê li dikê girêdanekî milet bi ax da heye yanî. Piştra ku tişkî rewşên Kobanî Yanî rêzgarkirin tax tax çêbû, milet hêdî dî vegeriya, xort vegeriyan tevê dibûn. Ev jî hêviyekî mezin e, tu xwedî li xwe derkevî, çi hêz bê, çiqasa mezin bê, tu kanî qezenc bikî, tu kanî destkeftiyên mezin çêkî. Yanî niha em di vê rewşê niha de derbas dibin, eynî wê rewşê tînê balê me. Em çiqasa li kêlekê rêveberiya xwe yê xweser bin, em çiqasa li kêlekê hêzê xwe yê parastinê bin, ew destkeftî wek dibên misoger e. Lê em çiqasa dev jê berdin sistbûn çêdibe. Ji bo wê wê demê de yanî gelek yanî ew xortê ku derbas dibûn di vê taxê de mesela digot em dihatin em hatine ji bo parastina Kobanî bikin. Eva jî gelekî bal dikişîne û gelek wa xortana şehîd ketin û gelek xortê me ku ji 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 hatin jî çi ji Bakur çi ji Rojhilat çi ji Başûr yanî belkî navê wan jî tune bûn. Hatin ji bo Kobanî şehîd ketin. Yanî navê wan jî tune bûn. Mexabin yanî heta roja hîro yanî nêzîkî sed, sed û sed û se şehîdên me heye navê wan tune. Ev ya gelek qehremanî li Kobaniyê hat çêkirin. Em jî wê demê li vê derê bûn. Hevalên me ê ku cî xwe tê de girtin xwestin ku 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 li kêlekê miletê xwe bisekinin. Piştî vê ji vê derê em derbasî îcar nêzîkî golê bûn. Me li wê derê nuqteyê xwe çêkirin. Rêveberiya me civîna yekem Me li wê derê çêkir. Ew civîna yekem hevalên me ku li vê derê man me halî xizmetê em çawa bikin, halî alîkarî ê kar û barê civakî em çawa milet re destek bidin, em ka çawa parastina xwe bikin, deverê ku hêdî hêdî rizgar dibe em çawa parastina xwe bikin. Li kêlekê me mesela nexweşxane hebû yanî însanê hanê birîndar ku dihatin mesela em çawa destek bidin yanî ev aya gişkî xuya dike mesajeke ji bo me, ji bo milet. Ku te çiqasa xwedî li xwe derkevî, çiqasa kedekî bidî, çiqasa kanibî ber xwe bidî, wer qasa tî encamê jî bigirî. Zate em giştin mehê yekan îna destkeftî hatin bêlikirin. Ji 24î 24î yekan îna hevalên me ê eskerî teqrîben ketin Miştenûrê yanî alê alê kesk û sor û zer sembola sembola Rojava, sembola miletê me bi hemû rengê wê meselen derket. Di wê şevê de îlan kirin Miştenûr rêzgar bûye. Zate 26 î mehê jî Kobanî hat rêzgarkirin. Lê piştî rêzgarkirinê ku DAIŞ ji Kobanî derket, yanî tiştekî din me li pêş çavê xwe dî, deverê ku hatî rûxandin, deverê ku hatî şeetandin, mesela gelek rêxistin hatin Kobanî, Çavê xwe dîn, dîmenên ku Kobanî şehetî, dîmenên ku ku li Kobanî hate bêlikirin, nêzîkî 5000 mal yanî hat şehetandin, bi nêzîkî 2000 şehîd hat dayîn. Kesên ku serdanê me dikirin, kesên ku nûnerê dewletan bûn, ji bo piştgirî Kobanî bikin soz dan, got got em ê em ê piştgirî Kobanî bikin. Gelek civîn ji bo Kobanî hat çêkirin, li Amedê hat çêkirin, li Îtîhad li Ewropê hat çêkirin. Got em ê piştgirî Kobanî bikin. Lê mexabin. Yanî ew jî çê nebû. Yanî ew piştgiriyên ji bo Kobanî çê nebû. Tenê miletê me, rêxistina xwe, partiyên xwe, bi însanên xwe yê welatparêz. Kanibû Kobanî careke din koma ser hev bikira, kanibû avakirin çê bikira. Li wê derê meselen niha avahî ku li Kobanî çê dibin bîtir xelkê Kobanî kir. Tiştê ku piştgirî ku hate kirin ne di wê astê de bû. Lê careke din metirsiya kê piştî 10 sal em niha diketine 25 e yanî mexabin hîn gef li ser xelkê Kobanî heye hîn hîn tehdîd li ser xelkê Kobanî heye. Hêviyê me ye ku ku em civaka navnetewî civaka a a ku nav li xwe dike civaka demokratîk geres ev Hed jê re were danîn ji va kesên hanê ku gefan li Rojava dixwe, gefan li tecrîba Rêveberiya Xweser dixwe, gefan li pêkhatiyê ku tê de hev de jiyan dike dixwe, geres îna ji bo wê sîstemê piştgirî bike. Sîstemekî yanî em ji kantona Kobanî çû derketin herêma Bakur Rojhilatî Sûrî yanî niha tecrîba Bakur Rojhilatê Sûrî tecrîbakî mezin e. Dibe piştgiriya wê were girtin, bibe mînak ji bo Sûrî giştî ku em bi hev re bi aştî jiyan bikin, ku em karin bi hev re parastina axa Sûrî bikin ji bo yekbûna Sûrî. Ji bo wê jî ji Kobanî de Rêveberiya Xweser 19 Tîrmehê parastina Kobanî, ketina DAIŞ li Kobanî gerez careke din jî yanî Rêveberiya Xweser bibe mînak ji bo tecrûba Sûrî giştî.